Ez jî mekteblî bûm, ez hatime vî gundî min tiştek nizanbû. Tu diçî dibistanê te xwend? Erê ez mekteb, ez rû me yê niha qey. Bîr bûn, destan bûn, ên ha xetas hene, ha hewza çê dikin, ha qolay bî, qolay bî jî ave pir e û dare pir in, a diçînin û erdê me jî hene, hemdullah erdê me, miletê me yê şikeftê jî pir in. Ez çûm got mala kalo, mamo betî tu xalo. Çêleka xwe dikim, dorê me hene, bîstan û çînin, îşetê çolê ji ê bojêr xweştir e. Anî ferrehê çolê xweş e, nebînî bojêr. Bi jiyan li gundan xweş e. Erê jiyan li gundan pir xweş e. Teve dikana te dibe sê dikan di gundan. Dibe sê dikana. Lîstokê we dilîstin yan bîranîneke tê zaroketî hebe tu bixwazibî ji me re bêjî? Me lîstok pir dilîstin. Kesî xerîb di nêv me de tune bû. Me pir tişt dilîstin. Ema tu çi xwazî ez ji te re bêjim. Û berê çi zo me berê dewar hebû em me dewar ew dikir û pê re me dewar firot dewar bo bû 10-15 sal ne tune ye. Tu sibê têy nav yan esriyan têy nav? Ez esirî esirî tê me nêv. Sibê zor ne radibim kare cî de germ dibim. Ez esirî tê me nêv bîstanê xwe belav dikim, av didim. Di her axekê de çîrokek heye û li her gundekî jî bîranînek tê jiyankirin. Ev dem û hemû demên we xweş bin temaşevanên hêja bi xelekeke nû ji bernamaya Hilma Axê îro em mîvanê mala we ne. Temaşevanên hêja îro jî me berê xwe da rojavayî bajarê Kobanê. Em hatin gundê Şikeftê. Di vê xeleka me de em ê jiyana welatiyan bi taybetî jî ya jinan di nava vî gundî de bi çi rengî derbas dibe, her wiha miletê vî gundî debara jiyana xwe li ser çi dike em ê bi hevdu re nas bikin. Merheba xaltî. Merheba ser çavan ehla we sehla. Sabê tu çonê rihetê? Sabê Xweda ji we razî be elhamdulillah derbas dibe. Sabê navê te bi xêr? Kewser. Xaltiya Kewser emrê te çi qas e? 57 wanî bûne 57 bûne. Her hebê emir dirêj. Sabê Xweda ji we razî be Xwedê bi emrê we re be. Xaltî çend sal ne tu li vî gundî? 36 36 sal. Berê li kê derkê bû? Kobanê bû mala. Kobanê bû me 36 sal e hatime vî gundî zewicî me hatime vir. Çend zarokê te hene? Heşt. Xwedê ji te re bihêle. Sabê Xwedê ji we razî be. Zarê tenha li cem te ne, derdora te ne? Wala yekî li cem min e û yek jî li Kobanê yê din gî çûn. Gî çûn kes dor min nema. Dervayî Kobanê ne yê din? Erê erê gî çûn. Çûne dewletan. Didê min e tenê ma. Xwedê bê alemê gî re be didê me li cem me ne. Xaltî tu ji Kobanê hatî gund Heyata te ne zehmet bû yên tu ji bajêr hatî gund, li gund karî çolê heye, kar pir e, zehmet e. Erê ez jî mekteblî bûm, ez hatime vî gundî min tiştek nizanbû. Tu diçî dibistanê te xwend? Erê ez mekteb, ez rû me yê niha qey. Heta sefê niha te xwend? Erê wala. Û pê re zewcim hatime vî gundî min tiştek nizanbû. Û ez bûme nanê tîrê jî min pale jî dikir, pûş jî top kir, ka jî top dikir. Ew jî dikir, zeke jî dikir, gî kir. Kê tu ho dikirî? Wala ez xwe ho bûm. Ez xwe ho bûm. Zeya ke min hebû, wala ez ber destê wê ho bûm. Xwedê û pêxember ji te we rêz be. Nan dikir, ez ho kir, me zû bûme. Wa bîne gotî, em çûne palê jî me pûşî top dikir. Me her karê çolê kir. Merê we bûn yan we ji tu hev dinas? Wala merê me bûn. Digihîşte dê min. Mêrik digihîşte dê min. Kurê xalî dê min bû. Erê wala, wa wanîşte. Û niha çi karî dikin, debara xwe bi çi dikin? Wala na rûniştime, ti karî nakim. Û dîsk min raye erê na mala xwe me. Xwedê li te rehm. Zabî Xwedê şe zarê min li min dinêrin elhamdulillah. Me karê berê kir çû qediyo çû. Em na ji xwe rûniştin. Zarê min temay cûcik bûn bavê wan mir. Min gî sêwî xwedî kirin, gî mezin kirin û min gî zewicandin, gî firan xistin çû. Her kesî xwe lê îşê wan rastîne. Min re sax be rehet bin em derdê wan nebînin. Elhamdulillah. Hûn li gund çandinê dikin nakin? Wela me çandinî bere dikir na me gî erdê xwe kirine dar. Gî darê fistiqê ne, yê zeytûnê ne. Zor ji xwe re lê dinêrine. Gî kirine dar. Eywa gî dar in. Dar rind in yan çandinê din ku hûn bikin rind in? Ê wela çandinî jî rind bû bes na me ew ketê gî milet gî dar in. Î pir milet daran diçîne. Erê milet sebî çi piranî niha dara diçîne? Berê kesî dar neçandin, pir kêm diçandin. Wela dar temayê mesela fistiq mûsimê xwe rind e, erê na perê xwe xweş in. Loma milet gî kete dar mara. Hûn yê fistiqan û zeytûna tenê diçînin ne? Erê fistiq û zeytûn bes wekî din erê na. Aşta wanî qîza min. Yê din hûn pêş qapê xwe diçînin yanî darên din? O gî darê adî em pêş malê diçînin. Erê dar û gulan diçînin pê xweş bi. Daran ê zeytûnê ne ê gulan in o dibînin pêş malê. O wanî îşte. Xaltî niha gundî we re dibêjin şikeft. Va nava ji kur hatiye, çi re jê re dibêjin şikeft? Şikeft dibê berê şikefte tê de pir bûne loma nêvî xwe şikefte. Halî en hîn hene. Yê di nava gund de kor kirine lê milet ji xwe re bi kar tîne. Walla na kor kirine gîşkî. Gî kor kirine. Na tene. Gî kor kirin milet. No moda ma şikeft olmo. Gî kor kir milet. Wexta tu hatî ji te bi xwe şikeft di gund de dîn? Erê yek li kuçê bû min dîne. Min berê şikeft dîbûn mo. Na yê gund ez behsê dikim. Erê yê gund min yek dî wella. Hindê baxê me bû min çû dî wê çû. No kor kirine hê tene wella nizan. Min dî. Min şikeft dîne erê wella. Wasta wanî. Hûn û jinên gund bi hev direştûn ne? Wella rind e gundî me gî xweş e gî bi hev ve xweş in do rind e. Hemdullah her kesî li mala xwe. Elhamdulillah. Her kesî li mala xwe, îşê xwe, karê xwe. Elhamdulillah gundî me xweş e, gî ji hev re rind in, dorin tên, elhamdulillah. Saeta te xweş be. Sabî, ehla we sehlan ser çavê min re. Sabî hûn her hebin. Ser çavê me. Ehla we sehlan. Merhaba. Ehlen sehlen. Tu çitonê rehet î? Saxî te saxî û bi xêr hatine gundê me. Tu saxî di nav xêrê de bî. Navê te bi xêr? Cemîle ye. Cemîle emirî te temenî te çi qas e? 28 im. Her hebî û emir dirêj be. Saxî Xwedê ji we razî be. Çend zarokê te hene? Ev jî kurikê te ye? Erê. Di qîzik in, di kurik in. Xwedê ji te re bihêle. Sabî, Xwedê xwişk û birê we re bin. Sabî, tu bi xwe ji vî gundî, ji şikeftê? Erê, ez ji vî gundî me, şikeftê me û bûka şikeftê me, ba pismaman im. Erê. Hinekî ji me re qala gundî şikeftê bike. Berê şitûnî bû, niha şitûnî bûye. Wexta tu zarî bû te li vî gundî dilîst xweş bû yan niha xweş bûye? Ê wela berê jî pir xweş bû, em çûçik bûn, me gî hev re dilîst, em bi hev re çûne mektebê, em dihatin. Ê niha gund hîn xweş bû niha. Niha ji to gund xweş bû, niha gî dar pir bûn, berê darî hindik bû. Ê em bên darên me hene, bîstanên me hene, tiştên me hene, em têr ji xwe dikin. Berê kesî pir dar nediçandin. Ê wexta ku mîna ku tê zemanekî berê re Bîr bûn, destan bûn, ên ha xetas hene, ên ha hewza çêdikin, ha qolay bê, qolay bê jî ava pir e û dara pir in, a diçînin û erdê me jî hene, hemdullah erdê me miletê me şikeftê jî pir in. Erdê vê derkê miletî vir piranî çandinî çi dike? Ha hû her tiştî dikin, fistiqa dikin, zeytûna dikin, henara dikin, hêcîra dikin, tirî dikin. Zadan nîske, kemûne, noke, cê, genime gil cem me teqrîben dibê. Hinke tibî nisbeke pir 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 fewakê ji cem me dibê. Tu bi xwe wek jinekê tu di vî gundî de tu çi karî dikî û debara mala xwe li ser çi dikin? Û tarşê me heye em ji xwe re xizmet tarşê xwe jî dikin û kulfetî me dişixulê jî û em ji xwe re hev re ûnî yardimî dikin. Darê me hene em misûma radikin. Mûnî elhamdullah îşî me xweş darê. Erê înşallah timî wanî xweş derbas bibe. Sax bî Xweda ji te razî be. Niha em dixwazin hinekî ser gund ji te bipirsin. Gundê Şikeftê çiqas sal bûye hatê avakirin? Kê ev gund ava kiriye? Gundê Şikeftê emrî xwe yê dirêj e, mezin e. Teqrîben 285 e, bo vi kolê me gêvir do bû. Erê gundekî kevn e. Erê gundekî kevn e û nêvî xwe jî şikeft e, temo şikeft e tê de pir in nêvî vê re bibîn şikeft. Gundî. Kî pêşî hatî vî gundî va gunda ava kirî tu wê dizanî? Erê Midûrê Mistû Mistefayê Mistû ye û no Dewrîş Mistefayê Dewrîş in, Mistûyê Dewrîş e. Temoyê Cemîlê Temo ye. Em bê vana berê bo vi kolê me vanê mezin bûn. Vana tê de bûn. Wana ev gund ava kir. Erê berê em ter bîst em bîst sê bira bûn sê pisman bûn wenî bûn. Ên ho jî gund mezin bî bî 60 70 80 malî ye gundî mezin e. Ma hede îl li deran û niha gundî xweş e. Vanê ku hatine va gunda ava kirine gundê şikeftê ava kirine ji kê derê hatine? Ez Sûsê xwe şikeftê ne, em şikeft û Sûsan tab'a hev de ne. Gundê Sûsanê ew jî li rojavayê we dikeve. Erê, ew jî ê me ne, em pismamê hev de ne, gî ê me ne. Hûn kîjan eşîrê ne? Em ketikê Qeremdolî ne. Em eşîrê ketikê Qeremdolî ne. Gî bi xwe bi xwe ne di vî gundî de? Erê, em gî bi xwe bi xwe ne. Kesekî xerîb tê tune. Niha tu vî serî gund dikeve hev vî serî gî pismam in, gî ap in, gî bira ne, gî xal û xwarzê ne. Xerîb tê tune. Exlebî gundê me gî nas e û ê hev bîne gotî hev jî pir hev dixwazin. Mukra wanî kesî xerîb gunda tune ye. Piranî gî didine hev di. Erê. Sey wanî kesî xerîb gunda tew tune ye. Saeta te xweş. Elo selam bi xêr hatin. Sax bî bi xatirê te. Elo selam. Belê temaşevan hêja ev jî zarokên gundê Şikeftê ne ku stranek ji bo me ji bo bernameya Hilma Axê hazir kirine. Wê niha ji me re bibêjin kerem bikin zarokino ka we çi stran hazir kirê bêjin. Ez çûm got mala kalo, mamo betî tu xalo, bihar bû kulûkiya, çûme nav berxûmiya, bihar bû kulûkiya, çûme nav berxûmiya. Jiyana gundan xweş e, mirov diya nexweş e. Jiyana gundan xweş e, mirov diya nexweş e. Hûn her hebin, dengê we sax be, saeta we xweş be. Niha jî çepikekî xort ji bo hevala xwe lêxin. Temaşevanên hêja niha em li gel dayikeke din in, em li gel Yadê Îslim in. Yadê tu ji tonî, halê te çi ye? Soxî te saxî. Emrê te çi qas e? Emrê min 55 sal e. Her hebî emir dirêj be. Saxî. Yadê tu bi xwe ji vî gundî yan tu piştre hatiye vir? Ez ji gundê Mezrê Ebrûş im. Qîza Hemî Xelef im. Hatim bûka şikeftê me bûka Se'dî Midirî. Hûn û miletê gundî Mezra Ebrûş hûn merê hev tine lê na yê vir û yê wir. Xol û xorzî hev in. Xol û xorzî hev in. Onî. Çend sal in tu hatî vî gundî şikeftê? Çend sal ez 35 sal derketime. Yanî 35 sal bê tu hatî vî gundî? Erê 35 sal hatime vî gundî. Deh sala bajêr bûm û 25 jî li gund bûm. Pêşî hûn zewicîn hûn li bajêr bûn lê pê re çûne bajêr. Çûne li bajêr zewicîn pê re hatime çolê. Onî. Hûn çira ji bajêr hatine gund? Em ji bajêr hez nekir. Ji çolê hez kir. Ewa çolê me temezê gundî me. Bajêr tehmûl nekir. Erê û berê tu wexta tu biçûk bû jî tu li gund bûyî, tu li gund te jiyan dikir ne li bajêr. Ez li gunda mezin bûm. Çûme bajêr deh sala bû bajêr tehmûl nekir ez hatime gundê xwe. Gundê min e, erdê min, milkê min hatime ser. Çêleka xwe dikim, dorê me hene, bîstano diçînin, îşetê çolê ji ê bajêr xweştir e. Anî ferrehê çolê xweş e nebînî bajar e. Erê. Bi jiyan li gundan xweş e. Erê jiyan li gundan pir xweş e. Min jê hez kir. Niha hûn miletî gund hûn çi karî dikin? We berê çi kar dikir? Pêşî hûn hatine gund we çi kar kir niha hûn çi karî dikin? Pêşî hatine gund zorê min hûr bi niko tu kor mor bikira. Jê ji qîzkê mezin bû çêlek xwe dikirin û bîston diçondin û ji xwe re nî binûtî erd merdê me hene, dor morê me hene, çê xerab nê pir pir nê tinebûnê de jî yanî îdarê. Darên we yê çi ne? Fistiq in, zeytûn in, çûk hene, mezin hene. We ji mêj de çandine dar? Erê lê hinek ê kolê çûn hinek me çandin. Anî. Kolê xezûrê te berê çandibûn hinek? Hinek xezûrê min çand hinek me çandin. Û niha jî kurkê mezin bûne ji xwe re cot dikin, dûrê vedidin, av didin, çê dikin, xizmetê dikin. Yê fistiqa ji we çandine? Fistiqî çandine, zeytûn çandine, yî çandine. Musima fistiqan jî hindik maye. Ê tim misimî xwe hîn hatine, tî misimî zêde tine. Hîn ne çûçik in, çûçik in hîn ne dibine. Erê. Yanî hindik maye jê re, mehek wanî maye. He, wanî erê. Mehek maye bes tim misimê mezin tine. Îdare em tarî xwe hûr in. Fistiq jî bînê zeytûnan salekê digirin salekê nagirin yan ji tûnî ye, berê xwe hê tune. Fistiqî salekê digirin yekê no bînê zeytûnan. Ew salekê digirin yekê nagirin. Avê jî pir dixwazin û pir av didin. Lê salek baranê xwe tune be sîtî re av didin, av didin heta kon av didin. Salê baran pir be jî îdare av didin. Mehê carekê av didin. Zivistanê ji xwe av nadin, tenê havînê de. Zivistanê avekê ser dinêkî ji xwe re. Î ku konê dik î nikone no dikî. Îsal hinekî baran zêde bûn, belkî we zêde av neda. Îsal baran pir bû me kêm av da. Ava gund bi xwe hê tune. Ava gund hê lê. Ava gund hê, xetoson, mîtûr li gund hê. Av sîtî re koştin dorin. Çandinê vê derkê jî hûn piranî avî dikin yan bejî diçînin? Çandinê vekê gî bejî ye. Kî qeraj e, ovî xwe tune. Qeraj çol e. Bîstanan jî hûn naçînin? Bîstanan em têra malê xwe diçînin. Firotan re naçînin. Ew jî hûn li pêş malê diçînin yan di nav erdên xwe de diçînin? Pêş malê diçînin, dor gund diçînin. Hesib ku erdê xwe li kur bin. Qadek av digê kî. Anî. Hûn niha çi karî dikin? Niha wexta çi ye? Niha nexwe tu kur. Niha êdî ji xwe re milet bîstan çandî, ji xwe re nî jê qut dikine, dixwine û tiştek niha tune. Êdî êdî mûnê zivistanê hazir dikin. Mûnê zivistanê hewştina êdî ez ji xwe re dimsa bikine, mirewe bikine, dolma bikine û tiştî winî. Zey payîzê zeytûna dikutin çê dikin. Hûn ji mûnê xwe zivistanê gî ji bîstanê xwe derdixin ne yan dikirin ji derve? Em dikirin ji bîstanê xwe jî dikin. Î pir em dikirin bîstanê me hindik in. Îdare te. Bîstana hindik hûn diçînin ne zêde ne? Na na hindik hindik têra mala xwe diçînin. Ew jî rû rû hûn jê dikin bîstanan lê ne adêlin çend rojan derbekê. Rû keriyekê no hesabî girtinê bîstî. Hesik bîstan digire. Baş xwe berf dikin. Mora xwe rû bi rû tîn tê dikin şîv dixwin. Hûn miletê gund bi hev direştûn ne? Em ji hev de rind in. Rind in gundî ê hev de rind in. Em hev de rind in. Rind in, dorin, tên, rind in. Saeta te xweş be. Sax bî, Xwedê emrê we re be. Ji xêr û silamet hatin ser çavê me. Sax bî, hûn her hebin. Belê temaşevan hêja gera me di nava gunda dewam dike. Niha jî em li ber yek ji dikanên gundê Şikeftê ne. Em ê bi hevdu re derbasî navê dikanê bibin. Em binêrin xwediya vê dikanê kî ye, çi karî dike û di dikana wê de çi heye. Ka bi me re bin em bi hevdu re derbasî hindir bibin. Merheba, quwet be ji te re. Şitonê rihetî? Sax bî şitonê. Sax bî. Navê te bi xêr? Seyid Qeqîze Şikrî Seidin. Serçavan, emrî te, temenî te çi qas e? 32 sal in. Her hebî û emir dirêj be. Sax bî. Îro ji xwe em li gundê we digerin, em rastî dikana we jî hatin. Tu hinekî ji me re qal bikî, va dikana we ji kengî de vekirî, çi dikana we de heye? Va teqrîben hindik ma salek bê me vekiriye. Wela tiştî xwarinê ye, tiştî zaryan e, paket in, kolan e, her tişt lê heye. Tiştên ku pêwistiyên gund milet pê hebe hûn tînin dikanê? Erê. Hûn xeratê xwe ji kê derketîne? Ji Kobanê tîn tên, ek derî xwe, ek carê ji Cimlo tînê tê. Erê, cimlê makîne ji we re tînê. Tenê dikana we di nav gunda hê lê xencî vê jî dikan hene. Na, xencî vê jî hene. Xencî vê jî di hene. Erê, teve dikana te dibê sê dikan di gunda. Erê, dibê sê dikana. Miletî gund tê cem we alvêr dibê nabê? Alvêr dibê erê. Elhamdulillah alvêr xwe xweş e. Hûn keskayî jî tînin? Erê em keskayî jî tînin û car hê fero jî tînin tên û sifiran jî tînin û telebiyê jinan jî car hê tînin tên. Erê bînê çi yanî? Bînê mesela hinek yek telebî xane dibê em filan tiştî dixwazin em ji wan re tînin tên. Feran dixwazin, tiştan dixwazin cihî em ji wan re tînin tên. Keskayê xwe hûn ji bajêr tînin yan bîstanê di nav gund de? Na em keskayê xwe ji bajêr tînin tên bes ku niha wextê bîstanê me dibe em jî bîstanê xwe ji tînin tên. Erê ji xwe bîstanê we hê we çandî? Erê bîstanê me hê me çandî ye. Bîstanê we di nav gund de pêş malê ye yan derva ye? Na paş gund e. Em bîstanê xwe diçînin him sevî dikanê him jî zêdayî ji xwe re him ji kirinê xwe jî dikin mûnê xwe malê gişkî jî dikin û ji dikanê xwe re jî datînin Î gerek tîn tên dotînê milet dixwaze hesebî telebî milet tîn tên sebî warê firotan bi me re. Bîstanê we heta niha hîn negirtine ne? Na, niha digirê. Niha. Di vê mehê de digirê êdî. Erê, hîn nidigirê ye. Çiqasî wê were dirêj bike, çend mehan? Teqrîben sê çar mehan dirêj dike. Ji niha de heyanî mehê dehan. Xizmetê pir dixwaze avdanê. Erê lê xizmetê pir dixwaze. Avdanê rû bi rû av didin. Em du car sê cara heke dikin. Wer darin gihê jî tînin. Hetanî ku digire. Niha te wextê xwe ji to meselen veqetandê, tu him tê ber dikanê, tu him darî nav bistiyê. Sibê radibim kar marî xwe diqedînim yek saetan têm tê rûdinim û bîstan jî em pir narin nayîn. Ekter jî kolî me darê tînê tê ji me re keskayî û wextê ku mûnê dibe am jin dar tîn tên. Wextê dimis em bên qaqilan tiştî wanî em dar tîn tê. Niha dest bi mûnê hîn nekiriye? Na me hîn hema dest bi mûnê nekiriye. Tamam saeta te xweş be. Ehla û sehla. Belê temaşevanên hêja hîna gera me di nava gundê Şikeftê de dewam dike. Niha jî em rastî ciwanekî hatin. Kam bi hevdûra wê nas bikin. Merheba ji te re. Ehla û sehla. Tu çi donî rihet î? Sağ ol. Navê te bi xêr? Nadiya. Nadiya emrê te çi qas e? 17. Tu her hebî û emir dirêj be. Sağ ol. Nadiya niha hinekî ji me re qala xwe bike. Tu li vî gundî, tu çi karî dikî, tu darî dibistanê, tu dixwînî, naxwînî? Erê ez li vî gundî bûm û min heta sêv şeşan xwendina xwe vê derê berdewam kir. Piştî ku ez derbasî sêv hefta bûm ez çûme Kobanê. Sib heftan şinda li gundî we tune ye li dibistanê we de? Na, vê derkê tune ye. Sêv heftan ez çûm we derkê dewam kir. Min saleke terikan ji ber wed'î malî. Yên tu nikan bûbû çêyî bata çûn hatinê te zehmetî dî? Çûn hatin zehmetî bû, bavê min sax bû, kes malê de tune bû, ez tenê bûm. Ez mal bûm ser mama diya xwe re yardim dikir. Pêra berdî salekê îşî me yanî xweş bû çike bî. Bavê min dîsa ji min re makîne girt. Ez çûm min xwendina xwe temam kir. Hî sal elhamdulillah min sefî 11 qedan salî te ez ki bekalorya qet bikim. Xwendina te ji to darê? Xwendina yanî xwendin ilem çetiniya xwe heye bes ema xweş e. Merî qasa xwe be lazim e merî bixwînê. Zanistî dixwînî yan wêjeyî? Na zanistî. Zanistî hinekî zehmet e jî gerek tu pir bala xwe bidî ser. Erê lê zehmetî tê de heye lê ema bi hilmê min e. Erê yên tu hez dikî, hezkirina te jê re heye. Erê hezkirina min pir ji xwendinê re heye loma. Erê. Tu tenê darî yan hevalê te li gund hene hûn tev darin tev tên? Na, hevalê min hene û zarê apê min in gê qîzik in yekî gund jî xwestî makina xwe ye me dibe û tîne. Erê hûn tev darin tev tên. Erê. Wekî din yanî tu ji zaroketiya xwe de heta niha li vî gundî lîstokê we dilîstin yan bîranîneke tê zaroketî hebe tu bixwazî ji me re bêjî? Me lîstok pir dilîstin. Kesî xerîb di nêv me de tune bû. Me pir tişt dilîstin. Ema tu çi xwazî ez ji te re bêjim. Bînê çi mesela we dilîst? Me çavxirçûnek dilîst. Me Dama dilîst, me hebil dilîst, me pir tişt bi hev re dilîstin û pir demê xweş me bi hev re derbas dikir. Erê, niha jî tu hevalê xwe hûn hev kom nabin yê ku hûn zaroketî de bi hev di rabûn? Erê lê em bi hev kom dibin, em yek caran bana hev dikin, dîsa cem hev rûdinin lê em hinek mekteb terikan, em hinek jî darin. Em hinek hevala min e dinê jî çêbûn di mektebê min e dinê de ez pir ji wan razî me. Eştir. Tu niha dixwazî pêşerojê de çi bixwînî yan bibî çi? Xewnên te çi ne? Xewnê min ez xwendinê xwe biqedînim, îşneka ez cameyê kevim, hî sal bekalorya biqedînim, ez kê îdaret emal bixwînime. Xwedê yesir bike ez kê wî bixwînime. Va ehlamê min in û ez çûçikî de ji pê difikirim. Ê de înşallah tu xwendina xwe temam bikî û tiştê tu dixwazî tu pêk bînî. Sax bî. Saeta te xweş be. Ehla û sehla. Bi xêr be. Sax bî. Merheba xaltî. Hera ser. Ştonê rehet î? Saxî. Xaltî navê te bi xêr? Cîhan. Tu çi karî dikî ji zaroketiya te heta niha wextê te ji to derbas dibe? Wextê min mal im, karê mal e. Tu çi ku bî te li vê gundî çi kar dikir? Te çi lîstok dilîstin? O berê çi zo me berê dewar hebû em me dewar ew dikir. O pê re me dewar firot dewar bo bû deh panzdeh sal ne tune ye. O mal da me niha. O min her sal bistan çand hî sal min bistan neçand. Va darana ji te çandine yan berê we çand? Çandin. Darê çû çi ne? Ji me re qalê. Hêjir e, henar e, gulê hemedîn e. O wekî dîn wekî dîn hewa henar û eyê tayên hêjîrê û gulê ne. Erê. We ji mêj de çandine va darana? Û peyam jî heye. Erê me dorê deh sal winî bûne me çandine. Kî xizmetê dike? Tu wan av didî? Malê ez av didim, ez ew dikim, pak dikim, filan dikim, çê dikim. Sebra te jî pê tê. Erê. Şimilek erdî me heye em dikine ce, dikine genim yan û dar hinek hene, fistiq hene. Darê fistiqan. Erê fistiq jî hene. Saeta te xweş be. Xweştir be yela sele. Sax bê hûn her hebin. Belê temaşevanên hêja hîna gera me di nava gund de dewam dike ji xwe niha jî li vê derkê jinek di nav baxçeyê xwe de yan jî di nav bîstanê xwe de dixebite ye kar dike em ê herin cem wê em binêrin di bîstanê wê de çi heye çi çandiye ew jî ji vî gundî ye debara jiyana xwe bi çi dikin demê wê di nava gund de bi çi rengî derbas bê em ê niha ji wê nas bikin. Merheba, quwet be ji te re. Ehla we sehla. Ştonê rihetî? Sax bî, min çi dikin ey şevê ştonê? Sax bî, em jî rihet in. Navê te bi xêr? Ême. Tu çend salî yî, umrê te çi qas? Umrê min 25 sal e. Te her hebî û emir dirêj be. Sax bî. Çend zarokê te hene? Çar in. Xwedê ji te re bihêle. Sax bî. Ev jî keçika te? Ev jî keçika min e erê. Navê wê çi ye, emrê xwe çi qas e? Dilava ye, emrê xwe 11 e. Xwedê ji te re bihêle, temenekî dirêj bidê kê. Ji xwe em îro li gundê we digerin, em mîvanê gundê we bûn. Me dît dema em digeriyan em rastî te jî hatin. Me dît tu di nav baxçeyê xwe de yî, nav bîstanê xwe de yî. Tu ji me re qalê bikî va bîstana te ji meha çendan de çandiye, te çû çi tê de çandî, tu çiqas bê tu xizmetê dikî? Va bîstana min meha sisiyan de bizir çand. Te bizir çand ne şitil? Min bizir çand bû şitil. Min şitilê xwe ji talî hûnîn çandin. Min talî bîstanê xwe. Te bizir li vê derkê ne çand te bin kîsta. Bizir mal çand. Bin kîstan de çand. Bizirê min ku mezin bû, bû şitilî ku merî erdeke. Bizir çiqasa pê gerek e ku bibe şitil? Piring meheke pê gerek in. Îsot becan dûrî pênce şêst rûyî pê gerek in. Ewana bîtirî firengan wextê dixwazin. Reng zû dibin. Bes becan û îsto dereng dibin. Me va hersî çandin ê ku winî mezin bû xortikî bû ku ket tenê îsal qera me pir bû me dereng îsal bîsto çand. Verkê qera me pir bû me dereng bîsto çand. Keta meha pêncan bîtir bû hinga me kire erdê. Qera me pêşî nebû şit zû zû mezin nebû qera me nebû. Me hingo kire erdê, me kire erdê, me av da, di ser heke danêkî. Niha jî Xwedê vê re gî girtine, hin becanî pir hîn min nimane. Îstota ez yekeka jê. Hîn fireng negirtiye. Fireng hin niketinêkê, beca hin gul ketinêkê, îstota hin girtine. Xitîne, xiyar in, encûr in, bamî ne, fasûl ne, ewêne ne, misir in, zebeş, kerek min gî çandine. Te her tiştî çandin. Her tiştî çandin. Min got bira zarê min her tiştî hebe. Merî ba ber xwe bi destê xwe her tiştî biçîne ew xweş e. Ti sibê têy nav yan esriyan têy nav? Ez esrî esrî tê me nêv. Sibê zor ne radibim kar e cî de germ dibim. Ez esrî tê me nêv bîstanê xwe belav dikim, av didim, tîra xwe jê dikim dibim. Rû rû av didî? Rû bi rû av didim. Erî dinê germ e rû bi rû avê dixwazê. Ava ye. Wekî din tu di gund de çi karî dikî wextê we ji to derbas dibe ji xencî bîstê? Gunda wela tiştekî niha nakme. Karê xwe denher, bizarê xwe denher û bîstanê xwe çandiye. Heywanê we ji tune ne sewal. Bizneke xwe îro kerrî. Bizneke te. Erê bizne kerrî seba xatirî şîr. Zarî min şîr dixwazim min seba xatirî şîr kir. Ji xwe tesele pê tesele be. Saeta te xweş. Saeta te ji xweş be. Roj hêdî hêdî diçe ava. Pê re jî rêwîtiya me ya li gundê Şikeftiyê bi dawî dibe. Temaşevan nêja bi vî awayî em digihîjin dawiya xeleka me ya îro ji bernamaya Hilma Axê ku em mîvanê gundê Şikeftê yê li rojavayî bajarê Kobanê bûn. Hetanî xelekeke din li gundekî din bîmînin di nava xweşiyê de.